Ben Yıldız İdilşen, 22 yaşındayım. Navemin Yıldız İdilşen'e, az bir stüdü salime, ojmalbatega Kurt A Bitlisi'me. Helbet gırtına ve bir yarı hesanine. Bevaje Hoya Fermi de sala 2020'de da despekirin. Beryavehin endişeyi min hevun u pereke zedeji lazım bu. Av bevaje ki geleki bahaya. Hıngu man emin edin jihabun u gıvaşa malbate jil ser min hebu. Gıvaşa ka civaki jihaya. U jihela deruni veji bevaje ke gran elbet. Mesref evi neştergeriye dora 100,000 liraya. Peşi tüz şeş mahan deçi terapiye ke serras kirni. Pişre te dişinin endokrini u tü terapiye hormoni dibini. Pişre tü diçi lijneya tendürüstiye u belgeya kutujur distini tü dibi dadgehe. Tü dibici ez dixwazim cinsiyeta xo bu guharim. U dozeke bidi vekirin. Misala 2020'dan doz vekir u beriya 5 mahaji doz bidavi hat. U min mafe guhartna cinsiyete bidesxist. Naha jibo ku pere peyus kom bikim min kampaniyek daya despekirin. U dve çarçevedeji bernameyin vaha en piştevaniyel dardıxım. Naha tu endişeyin min neman, ez zanım ku ez transım u biryara min begumane. Malbata min hineji dijbere u tekliyamı bu ara nema. Şu an çok görüşmüyorum ailemle. Le Türkiye goherandina zayendi ango goherandina cinsiyeti ligori kanunan da sara hazar nasidu hayşti u hayştan da hatiye serbest kirin. En ku bu hazın cinsiyet akha bagorinji dikarın berreya dadgehe peşi serili dadgehe bixin lewe derici beryara ki bistilin u dikarın cinsiyet akha bagorin. Hatta mesrafin goherandina cinsiyeti ji ango masraf neştergeriye ji li ser devletiye li jiberku li nexweşxaneyên devletê ew neştergerî nayê nekirin yan jî baş nayê nekirin evên ku dixwazin cinsiyeta xwe bigarin jî neçarî nexweşxaneyên taybet in. Her çi qasî heta sala 2013-an ew îstatîstîk hatibin ragihandin ku salane derdora 800 kesî li nava Tirkiye cinsiyeta xwe digorin jî îro amar bi hezaran tên ravekirin. Profesör Ahmet Akın ku mamosteyi zaningeha medeniyeti ye, radigine ku neha tenê li nexweşxaneya Cerrah Paşa 4000 keç, li nexweşxaneya Zeynep Kamil jî 2700 kuran navê xwe tomar kirine û di dorê de ne dan neştergeriya xwe bidin kirin û cinsiyeta xwe biguherin. Li gorî rapora bi navê li Tirkiye têgihiştina zayendî ji sedî 72.3 xelkê kesên hevrêgez bo civakê veke xetere bi nav dikin. Di vê têgihiştinê de jî hinceta herî mezin aliyê ayîniye. Kur'an-ı Kerim'de Lut kısası. Di kıstasa Lut de behs tê kirin lê neweke ku kesên hevzayend gunehkar bin. Mijar zordar ye. Di Kur'an-ı de li tu cihekê hevzayendî veke guneh nayê bi nav kirin û behsa tu cezayan nayê kirin. Eger ew kes nebin sedema tu bin pêkirina mafan, ew bi serê xwe têne berdan. Kes nikare ji wan re bêje hûn çima wiha ne. An kes nikare muameleyeke cudakar ku ne li gorî wek heviyê be li wan bike. Kesên hevzayend li Tirkiye veke gruba ku herî zêde cihêkarî lê tê kirin û rastî gıvaşan tên têne bi nav kirin. Li beramberî vê têkoşîneke wan ya xurt jî hatiye pê û bi dehan komele û saziyên wan bi hevgirtin kar dikin. Li hêla din Tirkiye di nava 7 welatan de tê nîşandan û civak li hemberî kesên hevzayend herî tund û tire ye. Li hêla din hejmara kesên hevzayend jî li Tirkiye gelekî zêde ye. Li gor komeleya gey û lezbiyanan ya navdewletî li Tirkiye 7 milyon kes hevrêgezin. Li hemberî me ew nefret li asta herî bilinde û dibin mijarê bi qewmê Lûd ve girê didin. Di nava civakê de ji xwe rewş gelekî xirab e. Dema wezîr û serokkomar jî dijahetiyê dikin rewş xirabtir dibe. Dixwazin ji me re qada jiyanê nemîne. Kar nadin, lêdan, kuştin û îşkence kêm nabe. Em hene wemê hebin jî. Li hemberî kesên hevzayend çi xirabî hebe dikin ji ber ku hebûna me tirsa wan ya herî mezin e. Destilata Tirkiye di demên dawîn de hebûna hevrêgazan bo civakê veke xetereya mezin bi nav dike. Ji ber wê çalakî û xebatên wan ên din jî her tim rastî tundutijiyeke mezin tên. Beşeke civakê wan veke nexweş bi nav dike. Beşeke pir biçûk be jî di wê baweriyê de ku hevrêgez jî xwedî maf û azadiya bi dilê xwe ne.
Madem ku em nexweşin, ewê demê bila li hember nexweşan rêzdar bin. Tedî nexweş rêzgirtinê heq dikin. Em bêjin ku em nexweşin, ewê demê bila me tedawî bikin. Nexweşî çi ye? Li cîhanê profesor û doktorên herî navdar hevrêgizin. Nexweşî be ewê xwe baş bikin. Ez bi xwe mislimanim û duha jî dikim û pêwîst be jî nimêja xwe dikim. Li nava cemaeta LGBT, mislimantî di dil de ye. Barınamıyoruz. En basitinden barınamıyoruz. İş bulamıyoruz hiçbir şekilde. Emlikarın cihye mayine peyda bükün ya her bir bıçav. Kar nadın mı? Dama emlikü ceyan digarın, em her bir tırsa eriş edeceğin. Binerin, nahanetine erişemedikin, erişi kesin kumedik şini cidikin. Muamele insana meranakın. Davranmıyorlar. Praniya kesin havregez le bajarın mezin inwek İstanbul, Ankara ve İzmir edeceğin. Jiberku mezun buna van bajaran bo wan dibe goncaviyeke xwevaşertin û evlebûnê. Lê beşeke zêde ji wan jî jiber gıvaşên heyî diçin Ewropa. Di sala 2015an da nêzîkî 5000 hevrêgez di roja wan ya bi navê meşa Rûmetê da li Texsimê kom bibûn. Lê niha her cor çalakî û kombûnên wan bi bergiriyên zexm têne qedexekirin. Rawin Stêrk, Rûdaw, İstanbul.